Ev sedemê ev serdanên ku me niha kirî û demê pêş de em bikirin taybet gemaroyê li ser wargeha me li ser civaka me tê meşandin û rewşa niha ya xeternaka ku li ser tevayî cîhanê heyî û civaka me jî para xwe ji vêna dibîne pandemiya ku heyî ji bo vê yekê xeteriyeke mezin niha di pêş berî me de diyar dibe. Ji bo wêna me li gel CDU rêxiraweke ku di aliyê yarmetiya pêwîstiyên kesî û pêwîstiyên civaka de yarmetî dike. Berî niha jî çend caran bi me re birbûn arîkar di derbarê derfetên ku di destê wana de heyî. Niha me xwest em carek din di derbarê hem gemaroya ku li ser wargehê de tê meşandin hem jî rewşa Covid-19 ya ku xeteriyê dide çêkirin ku wargeha me li beramberî wêna bê parastine niha. Li ser vê bingehê me bi wana re hevdîtin çêkir. Her wiha êrîşên dewleta Tirkiyê ku li ser wargeha me bi firokeyan tê kirin û cihê wargehê yê ku di xeteriya DAIŞê de û ewane hemû ev xalên heme guftûgû kirin. Bername heye em ê çend rêxirawên medenî yên ku li Suleymaniyê ne em ê bi wana re hevdîtin bikin. Hinek rêxistinên siyasî yê ku li vê derê ne em ê bi wana re hevdîtin bikin û hinek kesên navban kesên ku aktîvîstên civakî ne em ê bi wana re dixwazin hevdîtin bikin. Bêguman wê karîgerî bibe ji ber ev em vê rastiyê dizanin yanî eger ku em dengê xwe bikin yek em ê bikarin hinek tiştan derbas bikin. Rewşa ku niha li Mexmûr jî tê jiyankirin bêguman eger em dengê xwe li hember gemaroya ku li ser Mexmûr tê jiyankirin, êrîşên dewleta Tirkiyeyê yên li ser Mexmûr tê jiyankirin, em dengê xwe bidin yek em dengê xwe bilind bikin, em li beramberî vêna tekoşîn bikin, em ê bikarin ji holê rakin vêna. Ji ber em vêna dizanin yanî civak bi çi dibe civak, civak bi arîkariya hevdû dibe.